Dem baş bînerên hêja bînerên kanalê Badînan. Pê xweşhalîn em û hîn careka dî geşneyek bo pêşkêşkirina xelekeka nî ji bernameyê Ked û Werziş. Keda me ya vê carê jî ser karê necariya avahiyan e anku ya xaniya. Ev kare jî bît gelek yê giran bît û yê zehmet bîtin. Em dê li gel kak Cim'ey behsê keda wî keyn û her wisa mamosta û şarazayekî werzişî jî li gel me dê bi me behs ket ka çi livînên werzişî tê de ne û ev kak Cim'e çi kar biket, çawa kar biket baştir e. Hîn gelek bi xêr hatin serçava. Spas bo te kak Şivan, herê sax bî. Delîve daye me. Em dest pê keş kak Cim'ey dest pê keyn. Kak Cim'e karê we karekê gelekî bi zehmet e. Belê. Necariya xaniya ye. Hîn çi dem têne ser karî û çi dem çi nebe? Bar ke em spêdê saet 5:30 şeşê dê ji xew re bîn û dê bizavê keyn hevalê xwe agehdar keyn û dê firê kevîn êne ser şolê xwe û dê şolî dest pê keyn ka çi feqera me ye mesela em gehiştine kîş merhelê em dê dest pê keyn û careka dî heta êvarî û dê careka dî çîne mala xwe. Hîn rojê çend demjimêra kar dikin? Teqrîben demjimêr hema pêdî wextê em têne ser şolî saetekê îstîrahe saetek û nîva nîvro û heta hinde cara çar e hinde cara pênc e hinde cara dî bi zirofa ye û îmkaniyatê şolî ka dê Gehne heşt demjimêra şeş demjimêra Ekîd ekîd heşta daymen hema heke em çi şol nekîn daymen ji heşta diborin. Yanî hinde cara dibine deh hinde cara dibine 11 hinde cara dî bi zirofa ye. Û xwarinê te çawa ne ser karî? Xwarinê me xwarinê Siruştî ne yê, adî ne, hema wekî her hewlatiyekî, hema çi tiştê wekî nabêjim dest me ket, hinde cara em çîne xwaringeha. Bes bi gavkê xwaringeh jî ne xweş in yanî em neşên zadê xwaringeha jî bixwîn. Em bara pitir çîne mal an ser karî dê bixwe hindek tertîfata çêkeyn û dê xwîn û carek adî dest bi şolê xwe keyn. Tu çi dem nivî şevê? Nivistin. Pêncê, pênc û nîvê ji xew radibîn. Nivistina min bi xwe teqrîben bara pitir ji nehê diboritin. Ji nehê diboritin. Heke ez gelek westiyam hindek cara ez nivêja eyşa saet 12 dê ji xew rabim carek dî nivêja eyşa kem bû dê nivem ve. Yanî hindek cara ez wextê gelek westiyam ez zîka dinivim. Bes ema daîmen ji nehê ye neh û nîve heta dehê me divêt me nevêt xewa me tê çimkî leşê me yê westiyaye. Westiyan ekîd û cil û bergên we yên karî cuda ne malê vî Cil û bergên karî ev xwe lazim yê cuda wane lazim. Karê kedeka dî cêwaz e. Belê ekîd wisa ye yanî gelek cara bedil şixal hebûn me bi xwe peyda dikirin me îtînan kulav hebûn me dikirine serê xwe ev ê zidî meselen tiştekê fi mirovî bikeve tiştek bête xwarê bes vê gavkê yanî hemî tişt me îhmal kiriye ema Cilek cil û bergekê sade û dê êne ser şûr. Hîn xwe natirsin ku karê we gelekî metirsiye. Darek serê we bikevî, bizmarek pêla pêlavê re biçite pê we re have. Xir Ekîd ekîd yanî pêlav jî pêlav jî yê heyn tu pêl bizmarê jî binî naçite pêlavê de û nagihete pê mirovî jî. Ev kulave jî gelek baş in bes hema wekî nabêjin me yê îhmal kirîn. Ev xwe xirab e jî bes bo me ya wekîlî heke çi sebeb dînî. Belê kak Cuma siyarega dî tekeyn ku karê heve gelek pîvana tê da û çi bî kêşan darî helkey rakey û karê we hendesiye jî baratir endazyariye. Ekîd ekîd hendesiye ev kare yê wisa ye taban wextê mirov çite ser karî heker endazyar yan mihendis hebitin dê em bi xwe Şîreta ji wî wergînî ka dê çawa şûr ken, ka dê çawa kar ken. Heke nebit jî gel xwe danî yan mişrif yan ew kesê ka wî çawa divêtin em bo şûr ken. Destpêkê dê bînatî lêvin ken û dê ka heke meselan tabiqê êkê bit ewilî hemî wezne êk qayîm e dê hemiyê dirist çêken êk qiyas ew jî bi lêvinî dê lêvin ken da hemî hind yek bêtin. Eker hat û qatê doyê û yê siyê Ekîd yê sê meselen an yê doyê ye vê govkê dê bide teslît. Teslîta avê em mecbûrî meselen nêzîkê deh sentîma heta 15 sentîma lê her bi xwe reqem bikem. Vêca ez lêvin dikem û reqem dikem min dîfra têm. Meselen di mahîkê sifrê û bîdayetê sifrê ka meselen deh 15 sentîm ferqiya tê de avayî bi şêwekê gelek can dêt û bo mihendizî bo xebat merkezî jî ev ê tên sabit dikem bo wa jî gelek saneyî dikevitin. Kak Cuma eva çend sala tu vî karî dikî? Teqrîben min ji sala 2004 ê ji destpêka yanî wek ez serbixwe min dest bi vî karî kir. Û heta nûke ez ê berdewam im. 15 sal e. Teqrîben 16 salek tê ye belê. Çi êşên giran bo te çi bûne Xwedê negetin? An te hez Belê, nexweşiyekî hindek, dibî pişta te an cihekî? Hindek wekî no bijin çi êşên giran bû min çênebûne bes feqeratê min yanî piçekê zehmet vê ket û hindek întîhabat tê de çêbû. Paşî spas bo Xwedê me em şiyan emeliyatekê bikeyin û bi selametî careka dî bizêrîne ser karê xwe spasiya te dikim. Karê we gelek jî li cihê bilind e. Hindek cara hîn xwe çemînin serê we çemadî û hîn kar dikin. Wî de hemî de hîn gêj nabin. Ekîd co bes eve wekî no bijin ev li vînê tenê digel me em yê elm tîn. Em meselen ser dîwarê 20 sentîmî an yê 15 sentîmî em dişên biçîn. Welen me tirsiya tê de heyî bes bo bo me tiştekê wekî yê asanê lê hatiye em şên biçîn. Çemandin jî rast e car û mara mirov dê gêj bidin bes heta nûke çi haletê tisa bû min bi xwe peyda nebûyne û elhemdulîlah. Belê kak Cim'e tu dibînî ev karê tu dikey hindek li vînên werzişê tê de hene. Belê li vînê werzişî em bi xwe nizanîn ka tê de hene an ne bes ba her karekê mirov diketin karê destî ekîd zehmet e û renc e pê divêtin quwet pê divêtin em jî yê vî sîstemî kar dikin. Belê li vêrê jî mamostayekê werzişî li gel me, mamostayê peymangeha werzişî li Duhokê. Mamosta Bişar tu gelek xêr hatî ser çava. Dê mamosta bû me diyar ket ku ew karê tu dikey çi livîn tê de ne û her kedeka mirov diket livînên werzişî tê de ne. Mamosta dubare tu bi xêr hatî. Tu dibînî karê Kak Cim'ey werziş tê de ye. Pêşî xêratnawe dikem û daxwaza silametiyê ku bijin tenûsêk û baş kak Cim'ey dixwazin. Rastî dîv guhdana min û bawdiyê tiştekî gelekî bi zehmet e. Rastî em bêyîn şûlekî bikey vî şêwey renceka zêde hêzeka mezaxtineka hêziya zor tê de hey. Li vêrê her karekî tu bikey tu pêtivî hinde mezaxtina hêzê mezîxî. Zayî de masûlkeyek hinde masûlke dê kar kin tu pêtivî wa masûlka bi hêz bixî da bi şêwî karî berdewam bêxî. Barê cum'e em şîn bicin ev ke karekî diket bît meselen hinde li vîna diketin ageh jî nebît ya wî besek ev ke berdewamî dide bi karê xwe dîmahîk bînît karê xwe çi çend demjimêrek e dibê saet wextî wî rabûna xewê heta digihete meselen îvarîye saet 5 bît meselen diqota ser hebin xudanê karî bişt îladê xilas key bîte egerê meselen ji destdana gelek tiştê cesteyê dixwe. Li vêrê ez amûjgariyê dikem bila bo hemî Xudan evê keda. Keda dikin. Bila wextê wayê tehdîdkirî bît karê wa de. Yanî meselen 8 saet 8 saet. Îstîrahe geleka muhîm e. Bêhnvedan di navbeyna karê wa de. Da bişên wê hêza me zaxtî bizivirîne ve. Çiko me di riyada tiştekî heye. Bijîn eger tu karekî bikey ke yanî werçeka berge îstîrahe baştir e ku ew. Eger tu îstîraheke an bêhnvedaneka baş bide navbeyna werçeka xwe tu dê şiyê wê hêza te me zaxtî an wan masûlkê te bi karî nayî. Ew fişara te xistiye ser cayeka bizivirîne barê wayê sirûştî. Li vê rê bênvedan geleka zirûrî ye bo karkerî ser karê wî. Kak Cum'eyê gotî em demê nîvro de saetekê wisa bêhnvedanê dikeyn, tu nabînî ev bêhnvedana kêm e. Bêhnvedanê meselen bo xwarinê ye. Bît meselen xwarineka serî bi xwe dibîte û zir esem jî te ser karê xwe ew jî heke bijîn meselen amîrê herskinê ye meîdeyê meselen ew jî bîte karîgêr ser jiyana wî meselen bît bigihete merhelê meselen emeliyet hazm çênebîte nav de. Çikû ka yanî bêhnvedanî gelek gur bîn. Zayden jî ev karê ew diketin îstîrahe yanî şûlekî gelekî bi zehmet e. Em bijîn em di riyadê bijîn meselen xwe havêtine, kêşane, teselluqe serketine, karînana dest yanî hêzeka geleka mezin. Xas necara ve bînayeta tiştekî gelekî bi zehmet e. Yanî heke tu bî meselen em dê teqîn kên bi riyada xwe ve. Hemî tiştê tê dayê meselen dê xwe havêt eke bijîn de livînê cimnastîkê teyên ser dîwara ra kêşana tiştiye serketin ser derecka yanî ev tişta xir hêzeka êkcar zor mezêxîn û dem jî mirî tu wa karî bawer dikem yanî dê hêzekê li beraber gel vê yanî meselen îstîraha wî gel xwarinê eke piştî xwarinê de livînê tu werşê biket meselen kêşan em bijînê kêşan ku seheb elalêt xwe de ew cihê kar pê diket meselen livînê pişta xwe. Ew ê edale careka dî seheb keteve dî baştir bît piştî kar keteve. Do ew edale piçekî îstîrahê welgirît an bizivîte barê xwe siruştî. Em gelek car nimûne bijîn meselen teşenucat çêbin. Xas meselen karîna çakûçî. Bîte ev edale req bibîtin. Hinde cara dibînî meselen çakûçan tiblê te req bûn. Eve xir fişareka zide. Ku kete ser edalê otomatîken dî teşenucat girin. Îca tu yê bên vedanê de eger eger şêt û ya pêdiviya biketin hinde sehba çêke meselen kêşana destê xwe ew ew cihê karî ser ke meselen dest e pişt e da pişê şêwekî baştir piştî bêhnvedana xwe karê xwe bi baştir birêve bedin. Kak Cum'eyî gotî ji nehê heta neh û nîvê ez nivim û saet pênc, pênc û nîvê ji xew rabî. Tu bijî ev ya bes e ku vî demî binivîtin an hêşta pêtivî nivîsnê. Eko bijîn yê yê dirist yê siroştî beşer ango însan mirov heko pêtivî xewê dibîtin ji heft heta deh saeta yanî û her kesekî cuda li gel yê dî. Yanî tu neçî meselen bijî ev li gel vî cuda ev yanî her kesekî şêwê xwe heye. Bes heft saeta heta deh saeta kar yanî nivistina baş e û spêdêzî rabîte ve da pitir yanî daymen em bijîn spêdêzî rabûn Beşer pitir meselen neşata li dev hey çalakî tû baş in dê şêt pitir eda ket. Nivistin çi dikete? Nivistin êk karê te masûlkê te dirist zivinî te barê sirûştî dû çiko şûlê we hendesiye yanî vêtin tevkîra we ya safî bî te şêt şûlê xwe dirist biketin. Nivistin esas e bo van karê wî ew gelekî muhîm e û xew zêde xew jî dibîte egerê meselen lawaziya masûlka yanî fetra heft saet heta deh saet bo karê wî dîf şûlê wî ew diketin. Belê Seyda em bên ser karê wî û masolka. Ew karê ew diket an keda ew diket çi masolke pitir dilivin û kar dikin. Rastî karê wî ez bîme te yanî livînê di leşî wî xir dilivin. Meselen dereçka dê serkevî edalet piyane muhtac e. Kar înana çakû çiye bara pitir ev deste yanî edalet destî sedî de çamandina te piştê. Eve xir kar dikin. Zayda mesela em dibêjin bo nimûne çakûçî heke bi kar ketin, dibînî destekî bi tenê kar ketin. Bît bîte egerê mesela destekî bi hêz kevîtî dî lawaz bîtin. Bica em çi em dê çikeyn. Em dibêjin ew destê tu mesela gelek kar pê bikey, muhawile bikey destê dî jî heke tu hinde livîna pê bikey, tu neşê pê çakûç jî hinde livîna pê bikey ku di ew jî nefsî hêzayê dî lê bidê. Yanî ne mesela eve hêz bît eve lawaz bît. Eve jî bîte egerê hinde mesela Destekê hêz hey êkê lawaz. Meselen sehbo hey dibînî meselen kêşana dara ji xwarê yan serketina derecika eva xir bîte ew dî. Zayden helgirtina tişta geleka muhîm e. Yanî eku tiştî raketin bizanî dî çawa raketin tiştekî ev ne hema pişta xwe biçemînî tu raket yan kar ke ser dîwarekî em bijîn hubot bo çêbît yanî ev geleka muhîm e zextê bo çi em bijîn riyada baş e da tewazine ku tanzîma Zexta te biketin. Gelekî min jî mesela bijîn ji dîrî vara êk bang da ket an ew dî bû bîte egerê çi hubot bû çêd bît an haşxûna min. Ev e gelek ku muhîm e werziş berî kar biket bête ser karê xwe heke hin de livînêt werzişê biketin berî dest bi karê xwe biket xas pê de ya. Gelek dîrasat hatine kirin dibêjin berî dewamê berî dewama xwe heke tu hin de livînêt werzişî bikey tu dî încazekî baş wî rojê derêxî. Yanî bo nimûne Brîtanya şerîkekê Çi kir? Midîr rabû gote muadifê xwe berî dewamê em dê hinde livînê di werişê keyn û dê hindekî dî dane rexekî bê livîn. Dît evê di livînê di werişê dikin, werişekî dikin spêde ya berî dewamê încaz û tiştê we diristtir bû ji evê dî. Yanî evê bîte eger hindê riyade esas e bi her tiştekî. Ji ev karê em bînîn. Bînî meselen rojê heşt saeta neh saeta yê şol ket, yê tişta mal nivîtin. Yê tê te ve hema spêdezî te ser şolî. Yo pêtivî ye ku tê ser şûlê xwe, berî dest karê xwe biketin de livîna biketin, piçekê cismê xwe nerm biketin da pişêt karî baştir bîtin û Wekî leş germkirineke. Wekî leşî leş germkirine ku em bêjin belê. Mamosta karê wa helsandin û û pîvaniya tê de heye anku qiyas û teqwîm çi girêdayî navbera wê werzişê de heye? Kar werziş livîn e. Em bijin her livîne ku tu bikê werziş e. Yani her karekî tu bikê yani tu rêveçûn werziş e. Xwe pavê werziş e. Tiştekî pavê werziş e. Çiko riyada tiştê de. Girêdana vî karî pîvan e. Yani em bijin girêdana vî karî werişî ve bît mesela xelkek bijît ma çi necarî werzişî. Bes ev rûke livînetî yani tu mecbûr bêjî mesela. Me hay teselluq yani serketin. Hepsi derecat kevî tu rojane çi bî deh ca bî ca ser kevî. Du kêşan heblî em çawa heblî kêşîn. Sê bi kar înana çaguçî mesela em edalet ken çawa divê ya dîken. Ew ê çaguçî bi kar tînîn. Bît rojane çend tişta bilin ket pişta xwe eve xir bîte edalêt rûayê piştî sîngiyê pî eve xir kare girêdayê werzişê be û eve pêtivî yanî demekî ye dibîn hinde eraz devî peyda bûn. Ez sew çi meselen ku beşer muhtacî xwarinê dibîtin û xwarinê nexwe otomatîken dê piçekî hêzê ji dest dedin. Pêtiviya li ser vî ewan masûlkê dixwe piçekê bi hêz bêxît evê kar tê te kir meselen mafsal in, rabatê mirovî ne ev edala kar pê te kirin hinde temrîna biketin ku şêtin siheta xwe baş ke çiku sihet Wekî çi temrîn? Bo nimûne meselen temrînê mefsala ku em bijîn yê tevdiya pêz bêxît ne hema îhmal ketin bi edalê meselen rabûn rîştina xwe ku dê çawa rabû tu rênî ev gelek muhîm in çiku karî û rojane ser vê li vîna dê te kirin. Mamosta me behsî kak Cum'e kir û cilûbergên wî serkarî. Cilûbergên zivistanê û yê havînê jê cêwaz in. Bît havînê rengekê vebûy an kete ber xwe yê ne laylon bît. Kartêkirina cilûberga ser karê wa heye? Cil cilkê me em dibijîn em daîma di berzişî berzişî mesela her riyadekê cilûbergê xwe yê xas heye. Ekîd evî karî cilûbergê xwe yê xas heye. Yê girêdayê taybet e bi şolî ve. Bes ya min a muhîm enî ez bo an bêjim enî ev karê te kirin heke ez bim rast e ve xudan kar bes heke ez karekî bideme fêkî û min ku bêjin çekê em bêzamîriyat va şo kak cum'e çî mesela bêt karekî biketin bi dest veyna qazancekê bes ez serpiştî bijim bira tu karî şolê min dana kî heke kulava ev tişt elbete nebin silametiya te paşiya min çû çend nexweş e mesela ez xaniyekî ava kem Xwedê neke ez cîrî vara amilek an kesek tê de tiştek lê bêtin ez dê çawa çawa vî xanî rabin. Yanî ez hez dikim cilûbergê silametî gelekî muhîm e bo vî û cilûberg gelek tesîra xwe heye ser kar. Yanî ez bêjim heke tu kar karkerekî bînî ser karê wî bînî cilûbergî wî mireteb ji tê riyadiyekî ku cismî wî ew dî bîtin nefsî em dê berawind bikin mesela riyadiyekî cilûbergekî qiyafî wî can e nefsî ew jî xwe vê karekê can bike tu bide ser şûlê xwe dê baştir bît û dê pitir rêz lê te girtin rayê me her cihê rêzê ne bes mirov ku nabêjin qedrî dê te şolê xwe ew cilûbergê te pitir qedrî dê te şolê te û pitir ew dê bîtin. Havînê de karê we gelekî bi zehmet e çiku li ber hitavê ye û hitav havînê em dizanin ku li Duhokê pile gelek bilind bin jî. Tu nabînî ku ev e cilikekê wisa kete ber xwe ku tav ziyanê negihînde leşê wan e. Ekîd. Ev bijîne ku darb şems yanî çi bîne bi ser biyebanekî û ji karkê zayden ev pitir donê pê ve. Donê pê ve. Ev done ji tesîrê meselen henasa beşerî ketine. Meselet hesasiyê ne, meselet bêntengiyê ne. Yanî bi karîna kemame ji bilî ku em koronayê dînin bes kemame yanî tiştekî gelekî min xas bo karkerî. Ev em bînin ke done, toz e, harîk ev ev bîte harîkar ku xwe parizin ji van tişta. Bît ew hest pê neke nûke bes misteqbelen dê bînî de eraz de peyda bûn dê şinî bîjtin erê û dê bînî karê wî ji dî ji dest da. Çunku ev ev ne dom dirêj e. Fetreka ew bijin miheded e dê gehiya emrekî û di riyadê jî de me heye meselen ji tesîra emrî ya heye ser riyadê. Ev ji nefsê ye dê bînî geşte emrekî ne ji tu karî biket ew ê berî çendekê diket. Ca pêtivîya li ser vî ewil tişt sihet. Sihet gelek muhîm e. Sihet ji neş meselen êk xweparastin ji vî donî meselen karkirin ser vîya dîwara ew du îhtîmam cesedê xwe ew karê ew ser ke meselen de li vînê teyn bîtin nizanî meselen hema darî raket an asinî pêşî ev e terîqeka ku bijîn akademî yanî meselen rakirina darî çawa bî di çapê xwe fijînî feqare te rast çiku feqare esas e hema feqare êşan ez bî kak cumeyê got yanî kar dikirin geleka serkirî şila kes hewce nebe çiku emeliyat axir merhela feqare ye. Û hêvîdar im yanî çavdan hebît bo vî tiştî û bizanin ka dê çawa kar ken û silametiya wî berî hemî tişta. Çiko riyade silametî em bijîn. Heke her kesekî werişê bikedin dê xweş nexweşiyê û xesta gelek dîr ketin. Înşallah. Her xwedan kedek dê çawa şê balansê xte masûlkê xwe an ku hêza xwe spêdê heta êvarî an jî bo çend salekan. Ev e geleka muhîm e em bêjîn. Karkirin an ku werziş de me heye meselen bişte te tu dê çawa iqtîsadê an ku aboriyê tu wiza xwe de kê. Geleka muhîm e. Ev rike min karekî heye dibêjin xanî meselen dibêjin heft roja tê te edî kirin bila bîte heşt roj yanî bi reya min dî wextê we bila edî bi çiku spêdê saet heft bête ser şolî û kar ketin çakûçî kêşan e û tefkîr geleka muhîm e. Werziş de ev rike em barê derûnî ji bîr dikeyin. Eger derûniya mirovî ya safî nebîtin, Tu neşê wî karî bike çiku ê azadê dirist nake ne edalê. Bît xeletiyê bike. Vca ya muhîm êk barê derûniyan ku tefkîra ya safî bît. Du zanîtin evroke meselen min şûlê hey gelek dê dara kîşne silav. Da ez hêza xwe me zêxim ser rojê. Gelek muhîm e. Evroke meselen me şûlê çakûçî hey. Em hewlê bikeyn çakûçî wextê bi kar tînîn bît meselen bîte egerê ji destdana teşenujatan, temeziqat, edal de dibînî meselen dibîjî êk destê min têşî a milê min êşa û kar înana destekî gelek bîte la ew dî eger hindê destê dî lawaz diketin. Li vêrê ez dibêjimê ku tu bi şêy pitir berdewamî de vî karî pêtiviye tu aboriyê hêza xwe de bikey demê karî de. Belê. Kak Cuma te pirsiyarek ji mamosta heye ku ser karê te an livînên tu dikey an tenduristiyê? Belê. Min wekî nabêjin çi pirsiyarê îxtîsas nînim ku ez ji mamostayê berêz dikim. Bes ev karê em dikeyn yanî ewî jî îşaret pê da zehmet û quwet pê divêtin. Meselen ka çi baş e mirov şêtin ew ê quweta xwe ji dest nedetin. Min ev e jê divêtin li piştê heke rûnkirinekê bo me bide. Destdana quwetê ekîd meselen tu dê kar key, her karekê tu dikey tu muhtacî wizekê mezêxî. Pê divê êk xwarinê te tendurist bin tu wê wizê bi zivrî nebe. Bihênvedan geleka muhîm e di vî karî de yanî. Zayden em tu werzişê dibêjin heke tu tiştekî bi hêz bikey piştî hingê tu rabî tu tu rast tê îstîrahê çi nebî tu hin dest sehban ku kêşana edalê berev Şêweyê siruştî. Çi her karekê girtbûn çi da çêbî edalê da. Tu pêdivîya edalê veke ev e. Mihtacî rakêşana we edalayî ne. Mesela deste bo nimûne em dibêjin kora tirça koçî em varin biçekê sehe bikeyn ev edal jî bide derê. Di ev edala zivirî de barê xwe yê siruştî. Wekî dî silametî gelek muhîm e. Ez hemî gav dibêjim yanî karkirinê de rakirina tiştî gelek muhîm e. An kêşan mesela dê xwe bicemînî Ev gelek xirab e, pişta dewlê bide. Muhawilekê ewla çûkê difişîn hosa bide. Ev quwete bikevte ser çûka nekevte ser feqere. Ev e gelek muhîm e. Yanî karkerê me daîma sekê dibînî hosayê xwe çemandî. Bes çûkê dixwe piçekê fişînî ev e herekayî baştir lade. Yanî hereke tewzî bo ser çi tiştî, ser pî yan jî ser. Ev e bîte egerê feqerat êşandinê va tişta. Ez hez kim yanî ev tişte berçav bêne wergirtin. Ne çemandê dibînî xwe diyarî de berda xwarê. Ew quweta meselen wî darî xira kiriye ser çi? Ser feqerê. Êdem kir bes çekî pê dixwe fişanderek de çêwît otomatîk e çi sehba bike çiku min quwet tewzî kir ser çi ser pê dixwe jî û ser feqeratê xwe ev gelek muhîm e karê xwe de bi kar bîne. Belê mamosta me jî girîngiya da vî bernameyê ku ji ber ku her xudankelek vê rêkên tenduristî yên baş û şarazayên wekî we bo dene diyar kirin ku kar bikin da paşa rojê de çi ziyan vê nekin. Mamosta te behsî xwarinên siruştî kir me behsî bêhnvedaran kir. Ka cum'a an xudan kelek çi xwarin bo xwe de çi xwarinê siruştî ne da bişêtin xwe ragirîtin. Tabîetê xwarinên me kurdeka bijin em ê birinc û goşt ev tişt wisa ne. Bît meselen li layanê meselen ev ê girêdayî meselen vîtamînî ve girêdayî karbohîdrat ev tişt muhîm bi edalet em îhmal dikin meselen xavrawa de tişt dibînî meselen ez gelek dibînim zodê met'ema bo çi yê yê tabî ye. Diçî xadrawatê xwe tertîbatê xwe piştîngê de birincê xwe bît egerê meselen fîtamîn pitirê bixwe. Ca îhtîmam enî ew wiza tu sarf dikey tu pêtivî hinde wergirî jî. Ca ew xanê siruştî çi ne meselen girêdayên fîtamîna te ve karbohîdrat ev tiştê ku tu wizê pê sarf dikey tu bixwî dê baştir bîtin ku tu roja paştirê berhev bî. Û em hemî gava dibêjîn ne hema her xwarineka tu bixwî dê wizê de te belkî zararî jî dê gehînde te. Xas meselen tu Me behsî bêvedanê kir. Karker di mihawlê ketin zî şûlê xwe xilas kir. Ma xaneyek ez serî çayekê vem xwe tu rast nişte şûlê ket. Bît ew emelî havme çi nebî dibêjî meselen ez pê nexweş bûm. Ev ê jî xir ez bo bin xwarineke meselen ya siruştî bixotin. Şêweyekê munazem ekî dê tiştek încazekê baştir hebît û dê bi serkeftî bît înşallah. Belê kak Cuma em pisyareka dî ji te bikin ku dibît zivistanê de karê we yê kêm bîtin. Belê. Wekî havînê nebî ji ber ku dê baran bin û befir bin karê we kêmtir e an ne? Ekîd, ekîd kêmtir e. Pa heke bîne baran û bîne teqin em hin neşên bêne karî île cew xweş bitin bişên bêne ser karî ve. Bît heke qatê êkê bîtin teqina we bît bo çend rojeka hîn nêne karî. Ekîd e. Hindek cara dê bite her yeka gelek mişe yanî mirov neşitin. Heftiyekê hîn mayîne li mal. Em gelek cara em heftiyekê dimîne li mal belê ji ber befrê û baranê heke hatin û heke bî herî û bî teqin. Ekîd em gelek cara yê hatîne ser şûrî em ê çûyne nav bînayetî de bêt me yê teqnê de çûyne xwarê em mecbûr în careka dî yê zivrîne bin. Mamosta ev pirsiyara min ji kak Cum'e kir ji ber wê ku ew ê heftiya di mal de ye betal bîtin. Ew çi libînin werzişî bike da çêt hêza xwe ragirîtin da masûlkê wî lawaz nebe. Pirsiyareke cû de çi ku gelek e mesela em ji di werzişê de diçike mesela dibînî tu xwe berhev kê bû qaramaniyekê an tecîl bana de kirin dibînî fetrekê tu ji dîr bû bîşte te eger mesela Tu fetrekê dîr bû otomatîken diçike dê liyaqa bedenî ji dest dê. Ev ji nefsî kar yanî. Ewr kes meselen isbu'ekî kar nekem bîtin hinde wizdaxwan liyaqa bedenî em dibêjin defna kêm bîtin. Ya pêtiviya serwî ev ku tu we kara de meselen bo nimûne dibêjîn isbu'ekê nate şûlî. Ew masûlkê tê nav kar înan şûlî wî de. Bo nimûne dest e şêtin de ew diya pê bike temrîna pê bike dixwast me tê meselen asinê hemû bes hereka pê biketin. Çi di mal da Mal da mal da ev temrîn piştî meselen feqerata piçekê teqwiya çiku ku bijin esasê riyadê fe pişte pişta te teqwiya wî ya baş bîtin tu şî karekê baştir encam dê. Ji ew masûlkê têne kar înan bo nimûneyê destî ne piştê ne muhawile biketin di temrîna serketin ku da wê hêzê an ku wê liyaqê dest nede ewa ku bo kar ketin. Belê. Mamosta Domahîk pisyar amojgariya te ya zanistî bo xudan keda ev ê vî karî ken û ew ên kar neken çi livînin werzişî ken bi wa baştir e. Heqet ev rûke bo me hemiya diyar bû yanî ev înşaatî înşela em ke miletê kurd û hemî cîhan silamet bin ji dît bin ji bo ev ê nexweşxana me jî xwedê silametî bo firê ketin. Ev rûke werzişî bo hemiya îtbat kir ku werziş esasê hemî êşa ye. Hemî şûlekê tu bikê werzişeke wek dibêjin ya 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 akademî te pê dibêtin. Rast e tu şê meselen inde li vîna li vêrê bikey an de bes şêwekê dirist. Yani tu şê bêjî dermanê hemî êşan e. Dermanê hemî êş e. Zayden jî ev rûke tenduristî gelek muhîm e. Tenduristî jî çi yê ji werzişê. Çiko ev rûke karî wî ê rakirin û danan e û xwe havêtin e û ew ku bêjin ya teqrîben em bêjîn yanî ew li vîna werzişê dikin bes çi ye ya wî mîhnek e kar pê ketin. Em ê şûlekê dî pê dikin yanî încazekî pê vedînî. Lê daxwazê dike ew tişt siheta xwe parêzît. Sihet gelek muhîm e. Ev ke sihet çi de cismê min de ez heke min cismekê saxlem hebît ekîd karekê baştir di înme wicûdê. Vîca silametiya cesedî gelek muhîm e. Ew ew masûlkê kar pê diketin, muhawilê diketin şêwekê baş yek akademî yanî ragirîtin nehêlîtin zî ji dest didin. Çiko ev e karekê domdirêj e bîtin zî meselen sihetê ji dest didin. Sihet çawa meselen ne pêgîrî kirin bi rênmayê we sihetê meselen werzişî rakirina karî wî yanî ez bînim tiştekî gelekê ew diye xirabkirin û avakirin karekê gelekê pîroz e jî û bijin gelekê bi zehmet e jî û daxwaza serkevin înşallah eko bijin xwedê Bereketê û rizqî bextê û siheteke baş û îşla her karkerekî karker hêvî dikem yanî xweparastin dev hebîtin û bizanîtin ew karê diket çend zehmet tê de ye û çend wizê serf diket vê min pêdiviyê wê zibzirî teve hinde şîreta we li girî tişme û em şiya bîn wî tiştî bigehînîn evê ku ew pêdivî û karê wî û masûlkît wî evê ku kar tê de diketin. Mamosta gelek gelek spas bi te ku tu ev rike li gel me bûyî û harîkar bûyî li gel me de. Her wisa kak Cum'e bibore me jî gelek demê te kuşt tu jî harîkar bû li gel me gelek spas bi we. Spas bo her duka. Belê bîner hêja berî em bernameyê xwe bi dumayîk bînîn. Spasiya Sport Time û Arî Sport û Dihok Sport û Xwaringeha Aras dikeyn ku tu harîkar in li gel me de bo dirustkirina vî programî. Belê bînerên hêja em hatîne dumayîka xeleka xwe ji bernameyê Ked û Werziş. Heta xelekeka dî mînan şad û bextewer.